جننج کانتونا جزیره جی داخواز آزادی فیزیکی یا ریبرا پوکرن. جنان دیار کرن که سرخستنا پیواجه آشتی گریدای پیکانینا آزادی فیزیکی یا ریبر آپویه. هر وادان زانین که ریبر آپو چارەسەریya tevahî pirsgirêka ye. Bengawazîya serokatî ji bo aşîtî û civaka demokratîk wî dizane cîhan bi giştî ber bi şerê cîhanê êsî yemîn didire, tenê êgo pêşiya vî şerî bigire, pêşiya va qetilama bigire, pêşiya vê koçberiyê bikire, pêşiya tundiya got bi taybet li ser jinê dibe. Yani çi heymenakê got ser dinyayê bi giştî dibe ji ber got cîhan yani dewletê hegemonîk dixwazin tenê berçewendiyê xwenî aborî pêk bînin. Ji bo vêna giştî serokatî çareserî danî. Ji bo vê çareseriya ku serokatî danî tenê hevdîtin ya em bên namejê tên tenê têrê nakedê. Gerek îro ro serokatî azad jiyan bikin. Heta niha jî serokatî destê xwe yê aştiyê dirêjî hemû dewleta dike. Taybet dewleta Tirk a dagîrker ji ber ku mafê mirovan naz nake û destê aştiyê red dike. Lêbelê serokatiya me heta roja îro jî bin tecrîdeke pir mezin û giran de ye jiyan dike û em vekî jin bangewaziya me ev e ku hemû dewletên navnetewî alîkariya alîkariya banga xwe bidin vê dewleta Tirk a dagîrker ber ku hinekî ew bibe yanî destê aştiyê dirêj bike, serokatî azad bi fîzîkî azad bibe, name de jiyan bike. Serokatî piştî pêncî sal şerê çekdarî hat meşandin, siyaset hat meşandin, ew qas girtin hat çêkirin, ew qa şehadet hat xistin, ew qa 4000 gund li bakur hatin şewitandin, koçberî hat çêkirin. Girtin belkî 4-5 hezar rêveberiyê wan û insanên xebatkar got muebbet ser wanin û êdî jî meselen her di binya 10 sala û 15 sala tineyê di hepsa denê. Tevê gişî jî ji bo xatirê aşîtiyê bînin serokatî banga aşîtiyê kir. Vana Tirka dixwazin got pîlanê xwe yî berê got qirkirin û tinekirin û neqebûlkirin Kurd dixwaze gowlo bike her gol Tirka teng bûyê xwe bi Kurda xelas kirin. Vê carê jî dixwazin dîsa xwe bi Kurda xelas bikin wek ew dixwazin. Wek ew dixwazin vê neqilî nabe.